Malbatên şehîdan di derbarê rakirina zimanê Kurdî ji ser tabloyan hem jî ji ser tabloyên dibistanan helwest nîşan dan. Malbatan destnîşan kirin ku ji bo naskirina zimanê Kurdî di destûra Sûriyê de çi ji wan were xwestin wê bikin. Her wekî gotin, Em ji bo vî zimanî têkoşiyane û em ê têkoşîna xwe dewam bikin. Di destûra Sûrî de ji xwe çi were xwestin ji bo wê yekê em amade ne û em hazir in bikin. Yanî bi dehê salan me tekoşîn ji bo azadkirina gelê xwe bi çanda wî, bi dîroka wî, bi temsîla civaka wî Ji xwe ew zimanê Kurd e, nasnama gelê Kurd e. Ji bo wêna em tevî gelê xwe bi bi hemû mukewinatê herêmê ku çawa em îmana me, baweriya me bi zimanê hemû gelan tê, gerekî gelê me jiyan dike jî îmana wan, baweriya wan bi zimanê me û hebûna me hebe. Em jî ji bo wê yekê çi erk têkeve ser milê me, bi aştiyane be, bi rihekî Diyalogê be, bi hîwarê be, bi diplomatîk be, bi hemî awayî heta bê xwestin ji bo şer jî, ji bo zimanê xwe em amade ne şer jî bikin. Me şer kirî zaten ji bo mafê xwe ji bo me erê bikin. Wêna jî em jî wek malbatê şehîda em jî vêna şermezar dikin ku her kes dizan pê ku bi keda şehîda vê de hatiye rêzgarkirin, nehiştinin destê qirêj ku derbasî vê xakê bibin. Ji bo wêna jî em jî wek Meclisa Malbatê Şehîda em dibêjin em qebûl nakin ku navê şehîda li ser van dibistana bê rakirin. Yanî çi bibe bela bibe lê wek navê şehîda li kwê de kê hatî danîn wê li wê de jî bimîne. Yanî çi ji me jî bê xwestin em hazir û amade nin. Yanî heya ana ev 15 sal ku em Em bêjin em şer dikin, em kedê datînin ji bo zimanê xwe û ji bo rûmeta xwe, ji bo gelê xwe. Ser dawî ew jî got bên îro zimanê me qedexe bikin di ser axa me, ser em bêjin ser keda şehîdê me, em jî qebûl nakin. Ji bo wêna jî wek Meclisa Malbatê Şehîda çi me bê xwestin em dîsa hazir û amade.